Li bajarê Şirnexê piştî rakirina qedexeya derketina derve ji aliyê walitiyê ve navendeke şêwirmendiyê û tespîtkirina ziranên xelkê hate vekirin. Walitiya Şirnexê li avahiya Midûriyeta Sporê ya Ciwanan bi tîmeke 40 kesî re vê xebatê dimeşîne. Şirnexiyên ku dixwazin zirarên wan bêne qerebûkirin, berê xwe didin vê navendê û bi daxwaznameyan serlêdan dikin. Min got ez ê dîlexçikê xwe di heqê tiştê xwe keyê xwe bidi. Di daîre xaniyê min xirakî ye. Em heft îsanê li dew dinyayê ketî. Xwedê me tişt tişt xaniyê xwe denaniye wey vê derê ye. Min vêca me ji got belkî ka xaniya ji me re çêke, ka yê tiştkê bide me, ka yê kêya bide me, ka yê çi bide me. Zararê me bîye em zararê xwe pirsîne. Em perîşan î, em derî û kulanê xelkê î. Em em ê çi bijî birê min. Digel hilweşandina xaniyan, alav û amûrên di nava xaniyan de jî yan şewitîn, an şikestin, an jî zirareke mezin dîtin. Xelk dixwaze dewlet ne tenê zirara xaniyan, her wiha divê zirara eşyeyên wan jî bide. Em xoniyê xwe dixwazî, erdê xwe dixwazî, em dîsa li cihê xwe bizivirî em dixwazî. Em xoniyên me çêbin. Xoniyên me çêbin, ey wek xoniyên me wey me çêbin. Bila ne kesê çi qet û xelkê neketîbe. Biketîbe em qebîl nakin. Em dawa dîsa xoniyê xwe û çêkirinê dikîn, xwesara xwe dikîne. Em bolkî dewleta hemî bila bê fekinê çi hatiye serê me. Ev heqsizî mezin li memleketê me bî. Xwedê vê qebîl neke. Xwedê hema em vê barişê û vê lêkdanê û vê pêkdanê dixwazî. Ma em ê çi dî dixwazî? Di nava komîsyonê de digel xebatkarên Walîtiya Şirnexê, peywirdarên Wezareta Bajarvanî û Hawirdorê jî kar dikin. Heta niha jî reqemê zirar û ziyanên xelkê nehatine aşkerakirin. Digel daxwaza me jî rayedar nexwestin derbarê vê mijarê de biaxivin. Piştî serlêdana li vê navendê wê zirar û ziyan bêne tespîtkirin û piştre jî projeya jinûveavakirina Şirnexê dest pê bike. Lê Şirnexî dixwazin ku di vê pêvajoyê de tu neheqî li wan neyê kirin û Şirnex li gorî dilê wan bê avakirin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Şirnex.